مالپەرە ئەکسیۆسیا ئەمریکی دبێژە پەیوەندیە هەری داوی یا تەلیفۆنی دنابەرە دۆنالد ترامپ و بنیامین نەتەنیاهۆ تند بووە. سەرۆکی ئەمریکا دوێ پەیوەندیە تەلیفۆنیدا سەرۆک وەزیرە ئیسرائیلێ بە دینیتی و بێوەفایی تۆهمەتبار کرد. ترامپ bi tundî li dijî plana İsraîlê ya ji bo bombebarankirin Beyrûtê derketiye û hişyarî daye ku ev kirdar di İsraîlê li cîhanê bi temamî tenê bihêle. Donald Trump di vê peywendiya telîfonî de bi tundî êrişî Netanyaho kiriye. Îca li gorî du berpirsên Emerîkî û çavkaniyeke agehdar ku ji malpera Axios re axivîne, Trump ji ber berfirehbûna şerê li Libnanê عاجز بووە. نەتەنیاهۆ وەکی کەسێکی دین پێناسە کردە. ترامپ بیرا نەتەنیاهۆ خستیە کۆوی ئالیکاریاوی کردە دا کو ji دۆسیên gendaliyê dûrkeve û nekeve girtîgehê de. Trump jê re gotiye eger ez nebama tu niha di girtîgehê de bû. Ez te rizgar dikim lê niha ji ber van kiryaran herkes ji te û İsraîlê aciz e û nefret dike. Trump rê li ber plana İsraîlê ya ji bo lêdana Beyrûtê girt. Diyar kir ku ev dê bibe sedema îzolekirina zêdetir ya İsraîlê lê cîhanê yan jî bi tenê hiştina İsraîlê li cîhanê. Berfirehkirina êrîşan ji aliyê İsraîlê ve danûstandinên Washingtonê li gel Tehranê xistiye bin metirsiyê de. Trump li dijî rûxandina avahiyan li Lubnanê derketiye ku tenê ji bo jinabirina fermandarekî Hezbollah tê kirin. Piştî vê guvaşa zêde ya Washingtonê berpirsekî İsraîlî ragihand êdî plana wan ya ji bo êrişkirina li ser Beyrûtê nîne. Trump jî piştî vê peywendiyê diyar kir ku gotûbêjên li gel Îranê ji bo bidawîkirina şer bi lez berdewam dikin.